Piştî hatina werzê zistanê û zêdebûna awarên naverasta Iraqê nûke awarên Şengalê heta radekî hatine piştguhavêtin yan ku ew harîkariyên ji layê rêkxirawên nîvdewletî ve jê re hatine pêşkêşkirin nûke gelek kêm bûyne. Awarên kempa Şûhat wesa daxwazên xwe bi rêya çavikê kamîra Dengê Amerîka dane aşkerakirin. Ev kempayeke ev belengaz e, tiştekî ne nêtê, ne erzaq e, ne gaz e, ne miwad e, tiştek nîne, ne naylonkekî jî heqê ê naylonkekî jî nayê naylonkekî î xwe bikirin. Heqê kîlok temate jî nayê ta kîlok tematê xwe bikirin. Em revînê ji ber DAIŞ em hene vir xaniyên me şewitîn û kaxetên me mewad hemû şewitîn li tikê xaniyên me de man û ji tirsa me baz da. Bi Rebbil Alemîn ev e du sal e ne gaz dayne me, ne mewad dayne me, ne şixulkarekî me heye. Em li belengaz e wereqê 20 hezarî ji me re çên nekirin û tiştek nedane me. Şeş êxtîm hene û xwedê ne gaz e ne av e em avê bi dirav dikirin. Tiştek nîne. Daka me ji van re dikir heta mesrefa wan dikîne. Tiştek nîne nizem çawa bikin û avê dabin wê çadira. Bêguman di evê kempê de gelek genc tê de hene û zorbey wan bêkar in û derçûyên peymangeh û kulîjan e û heya niha li çi dezgehên hikûmî nehatîne damezrandin. Eyad Luqman derdê gencên kempa Şûhat wesa dete diyar kirin. Yek kampa Şûhatî de ne weke hûn dibînin yek arîkariya me nake. Çima bîne kampa Şûhatî? Lîennehu nabijwîne û yek arîkariya me nake û gelek ji me em bi xwe xerîc in û ew in hemû betal in. Karekî me nîne. Me divê ew in jî ka dengê me bigihîne alemê karekî me çêbikin. Siba tayvarî ne şixula ne emale yek ji me çewek tê dînarek li kurgayekî ji me de nîne ewel jî. Me divê ka karibin arîkariyeke me bikin û cekî me çêbikin. Li destpêka karesata Şengalê kempa Şûhat hatiye damezrandin û niha zêdetirî 500 xêzanan bi xwe ve digirîtin. Kempa Şûhat dikevîte Bakurê Rojavayê Deşta Mosil kêleka Komalgeha Xankê. Şûhat ji ewî navî hatiye ku xemsariya hikûmetê û rêkxirawên nîvdewletî di derheqê wan de kirî. Ji ber vê yekê ev nave ketiye ser evê kempê. Kawa Umer Dengê Amerîka, Deşta Mosil.